Zortir li her devereka din ser bi parêzgeha Duhokê. Li sinûrê qeza Amêdiyê mîn ji layê rejima Be's hatîne danan ku ev mîna zor caran bûyne eger hewelatî bibine qurbaniyê wan mîna û ji bo rakirina wan mîna dezgehê giştiyê karûbarê mînan li Duhokê îro li nahiya Dêrelûkê yek ji gundên ser bi vê nahiyê hejmareka mîna li nav zeviyên hewelatiyan rakirîne û li dor rakirina vê yekê Rêveberê Çalakiyên Rêveberiya Giştiyê Karûbarê Mîna diyar kir ku 95 ji sedê erdên mînrêjkî li seranserî parêzgeha Duhokê hatîne paqijkirin. Wek deverdariya Amêdiyê ez çim bêjime te zorbey deverê ya mînrêjkirî ya pitirî ku ji parêzgeha Duhokê ku bara pitir bara şîrî wekî dibêjin bo bo deverdariya Amêdiyê dikevît. Li gel wê çendê jî her li destpêka sala 91ê heta heta vê gavkê ku kar dest pê kiriye taybetî li 98ê piştî 98ê me dest pê kir me tîmekê taybetmend me li Kulvêrê damezrand ku ku serpereştiya vî karî biket. Dîsan me çendîn kompanya bi kar înan bo bo paqijkirina deverê. Sererayê vê çendê xirê dîsa Em neşiyayne bi dîf wê heza xelkî em em li deverê paqij keyn. Me hewlêt xwe dayîn ku li dîf şiyanêt xwe em em deverê bi dirsî hemî paqij keyn. Belê wekî seranserî duhokê diçim bêjme te heta nûke me 35 sadê em em şiyayne paqij keyn gel gel harîkariya kompanya û rêkxirawên biyanî. Berpirsê ragihandina Dezgehê Giştiyê Karûbarên Mîna diyar kir ku zor caran karmendên wan û hewelatiyên sivîl bûyne qurbaniyê wan mînan. Ev ciheyê nêzîkî cihêt Okencîbûnê ye û dê xizmeteke mezin pêşkêşî hewelatiyê di vê deverê ket û menteqa îdarî jî her ya vê deverê dê faydeke mezin jê bînin û înşallah di ayîndekê nêzîk de me çi 30 sedê ya mayî ew jî dê te paqijkirin û înşallah Dê mifayeke mezin ji vî cihê te wergirtin. Di vê zeviyê de me karmendekê me yê peykeftî bûy û rêdaneka mînê ya bo çêbûy û hawelatî jî qurbanî yê di vê deverê bi terş û tewalî ve her ewana jî qurbaniya day li vê zeviyê. Karmendekê Dezgehê Giştiyê Karûbaran Mînan diyar kir ku dema dihêne ser karê zor metirsî dikevîte li ser jiyana wanan. Gelek metirsiyeke yekcar ya zor e hey. Rojane yanî wexta em mal derkevîn em giyanê me yê di metirsiyê de çi bi metirsiya hatin û çûnê heta ku em cihîne mewqeyê şûlî ku em karê fiîlî dikein metirsiya mînê ye ya dîpişkî ye ya marî ye ya her tiştekê ye. Ta niha 103 hewelatî bûyna qurbanî ji wan a 39 kesan giyanê xwe ji dest dayna 74 ên dî jî birîndar û pekeftî bûyne. Îsam Abdurehman, Badînan, nahiya Dêrelûkê.